کشتی همه اوسانی نه دوی هیجان بتنه که به کاجمن را بیجن از باورم هوالین تلتد گرن هر پنجره دا بنیره کاچ ده به من را بیجه هدف خویا بلا هر کس جای خود بگیره حاضر بن کشتی همون ده تهلیکه داره دوی تو خودریش بکی از بینی ای برینی تا ببین گوه نده از باشم کشتی شریده کپتن اره کارمو آلی کاری همون بگه لیبه نرم کاچ ده قیومه آده هی وضعیت همه پاشت خویا کپتن از دخوازم بیجم که اسپانیولان هیوی دکین که دبید چند قایقان کشتی بخونت انگاسیه لی او در راستی سوپیزه که مزم بین دبه کوس آبه دوین آبه را دا تو هر رجره لی بنیره کاد خیلی دا دجمنه مه بچی کاری و مجلن از جی هبین سپاس لیلا حوجه یامه به همه آلی کاریان هیه یاره دکار سرگفتی لمن بکه بیرم خوش بکشینین هاده زو بکن انا حالا قایقا پیشن آگر بکن انا حالا کلحه آگر بکن ورن هندر هر نپیش کشتی اسپانیولان میرزا مورگان هر تشت بده و گریداییه هم پیش ودچن بابر کم وکن ساعت خوش میرزا مورگان بارقات ایدی دبی کیر نای قبطان پشتی دمه که کرد اسپانیولان لور بند بگیجنمه حتی که از سینیال بدیم و هنچه قصد کارن وانه اگله بکن تو بما اوله به قبطان آگر بکن میرزا مورگان به سر که از جیوی امینم خوزی از لباوان بوما آنها جبو مراوش نباشه قبطان همه روز چه هوا افده دکارم ببینین که به کوه آگر بکن بعد
Wê derê vekin. Bak, bekirin. Çıtı bir meji andini. Ha, Tu ji kê re bêmejî dibêjî, he? jitara be meji. Ha, Divê em amade bin ku sinyal bidin keştiyê. Serê vî keleyê rast e. Belê ez benî, lê çûna wê pir zor e. un li vir bisekinin eskerê İspanyolan egle bikin. Ez û Moko em ê herin sinyal bidine morgin. Bak, tamam Moko em karê xwe bikin. Em karê xwe bikin. Dehê tu bikarî bikî ne zehmet e. Dehê. Em zeman benda dikin dehê. Moko, Dablon, hûn çi qas dikarin zû werne jêrê? Zû werin. Zû bikin, hazır bin. Agir! Agir! Baş e, ku min sinyal da we. Anaha. Vî milî ve zû. Em kaptanî xilas bikin. Divê em kaptan xelas bikin, hevalno. Em Mirza Morgan e. Hey! Behnekeden em wê gerin keştî. Sekan be kaptan. Ka çavê xwe vekin ez benî. Divê em herin vera kuruzê. Em dê nikarin ez benî. Du gemiyên İspanyolan dor li kenda vegirtine. Planekî min heye Mirza Morgan. Anaha! Agir!
ما بکن ji emrê min 10 sal çûn kaptan lê bi rastî pir bi kêr hat. Em birêkevin herin vera kurîzê ji kerema xwe re. Na, ساکان بە قاپتان هەر تشت ڕێدەیە تەنێتە خەونێکی نەباشیت ئەو قاس ez hemû roj razam. بەلێ ئێزبێنی و ئاگرێتە دەرکەت شکر ji xwe dêr tu başî Rojbaş kaptan, tu xwe çawa hîs dikî? Dilê min heye baş bibim û dixwazim herin wera kurîzê. Spas Mirza Morgan. Agahdarî bidin keştiyê din jî. Ji wan re bêjin çi qas dikarin bila zû bên em li vir bigijîne hev. Heke em bikarin wera krûzê zebit bikin, kaptan, em ê pir zêde zengîn bibin. Ez tenê vangul de nedixwazim. Ez fêm dikim ezbenî. ez bawerim tu jî biqansî min jê diqeherî Min nedîzanîbû ku ev qas nefret mimkûn be. min di derbarê te de pir tişt bîst û aniha tu li virî û te mir sozayî tê alîkariyan bikî û întiqaman bistînî Wî çi bi serê we de anî? wî malbata min ji navê rakir Ji min re bêje. xelqê min qet mirovên spî û gemiyên wan nedîtibû me zalimtiya wan bihîstibû lê belê me qet bawer nedikir em xelkekî aşitxwaz bûn di dehil û peravên kendava daranê de dijiyan mêran masîgirî û nêçîrvanî dikirin jinan di dehela de fêkî berêv dikirin dexil baçik diçandin û onan bihêtkin bavê min serokê eşîra xwe bû herkes ji bavê min re hürmet bû û ji birayên min jî hes dikirin lê di vê rojan nebixêr de ew xweşhaliya me ya sed salan dom kiribû ji nişkevî dew heta hetayê ji destê me çûbû şevekî berê bagerekî gur çêbibû û gemiyekî îspanyolan vegeriya bû û pêlan ev avê tibû peravê li ber gundê me wek ku diviya bû em hemû beziyan çûm ka em çi dikarin alîkariya wan bikin tenê yek meriv filitî bû ew jî ji saxan zêdetir wek miriyan bû û ev meriyê spiyên ê pêşî ku me dîtibû ji bo me sed heyf ku ew wan gold bû Ji kerema xwe re serpêhatiyê xwe ya mayî jî ji min re bêje yara.
Piştî ku ew baş bû, wî bavê min îkna kir ku sirê zêra jêr bibêje. Sirrê xezineya qebila we? Oh belê, kalê me pir zengîn bûn. û xelkê min pir bi huner û mahîr bûn ku ji zêra xişir mişir û huner çê dikirin. Van goltûsa pesnê karê xwe dida ku bavê min îkna kiribû. Rojekî bavê min wî birbû şikefta zêran. Ew bûbû qiyameta me û felaketa mezin bi serê me da anî. Ew bûbû sebeba mafbûna malbata min, gundê min, qebîla min û terza jiyana me. Yek ji wan êdî li dû min nemaye. Piştî çend rojan di ev jiyana me qetiya û çû. Du mehşûn de ew bi gemiyekî pir mezin vegeriya. Wî û merivên xwe hejmarekî zêde varîl ji gemiyê vala kirin. û bi gurûr ev pêşkeşî bavê min kirin. Wî digot ji ber qenciya ku ji me dîtiye ev diyariyên spasdariyê ne. Ew rom bûn cara pêşî me alkolê nas dikir. Merivên wan goldê ji merivên me re digotin ka ev çi qas xweş e û bi hev re vedixwarin. Wan got bi xwe cesaret dida wan. Pir bi ser ve neçû her kesî vedixwar û her kesî dest pê kir ecêb ecêb hereket dikir. Di vê navberê de varîl li ser valîna ji gemiyê dihate pêyakirin. Ji ber vexwarina Romê her kesî qîr û hewar dikir. Digel ısrara zêdeya van goldê jî tenê bavê min û birayê min ve nexwaribûn û red kirin. Heta derengê şevê herkes ji xwe de çûbû û heş ji serê wan nema. Leşker, jin, zaro hemû dikeniyan dilîstin û kulam digotin. Digel ku bav û birayê min bi vê avayê eşkere bê qayîn nedibûn. Ji xelkê me ew qas zêde jî xwe çûbûn ku êdî baldarî hereket nedikirin. Van gold û meriyên xwe li milekî sekinî bûn û bi me dikeniyan. Xelkê me dest pê kir ji xwe de çûbûn. Têşiyên ku ketine erdê, bavê min bi ser neketibû û her sawî zêde bibû. Divê ez qebûl bikim ku biziyê min jî ji xelkê min hatibû. Heqwa ji xwe çûbûn kî wan xistibûn dewsa ehmeqan. Piştî demekî van gold meriyên xwe paşe birê gemiya xwe. Wê demê min hêvî kiribû ku ew ji jiyana me dûr keve û jehra xwe bi xwe ra bibe lê wisa çê nebû. Dema ku ji dervayê min, bavê min, birayê min her kesî kete xwe. Tiştekî ecêb qewimî bû. Li ciyê ku ew di cî û warê me yî bê hezûr bi gemiya xwe biçin û dûr bikevin. Van gold dest pê kir bi topên xwe me gulebaran kir. Ev çi ecelekî mezin bû ku bi serê me de hat. Ev felaketa nedîtî bû. Xelkê min li erdê wek gêja bûn. Bêtemamî bêperastî bû. Paşê van gold merivên xwe şandibû paravê. Wan ew çend merivên mêyên ku ji gulebaranê xelas bûbûn ji navê rakirin. Wan çi peyda kir jin, mêr û zarok hemû kuştin. Bavê min û birayê min wek şêran şer kirin. Lê di dawiyê we bi ser neketin û ew jî mirin. Van gold çû şikefta xezîneya me dest danî ser û talan kir. Ji bo demekî min jî ji Xwedê lawa kir ku ez jî bimirim. Lê dûr re min fêm kir ku ew dixwaze ez bijîm. Ji bo ku întiqama bavê xwe, birayên xwe û qebîleyan xwe bistînim. Çi êvarekî xweş e. Ku roş diçe ava, serhatiyê min paş vetî. Divê tu hêjbîr bikî kaptan. Hûn xwe pir bêhuzûr dikin kaptan. Jê bisekne bila ew bi aramî raze. Nayara, wisa nebêje ew nemiriye, namire jî. Dizanim ku ev mirînî ne. Heke berê êrişê em bigihên wera kurûzê em ê bikarin wî bigirin.
Ez dizanim mala Kontes Lukiye. Ew dosta ku Vangol de ye. Ez carekî bi hêviya kuştina wî çûbûm wê derê. Lê wê şevê nehatibû. Ez li Bakur rojhilatê wera krûzê kenda wekî piçûk dizanim. Em ê li wir rawestin. Ez û tu em ê ji keştiyê biqetin û di peravê de herin. û heya Morgan ji bo me vegere em întiqama xwe ji valî Vangul de nebistînin. Ha? Avano, hûn nikarin bêjin ku qabiliyeta kaptan ya ji bo îqnakirina jinan te neye. Ha?